خوندکارین هێژا و دلال ez mamostêşadî bore me ji bo pirtûka çand û sinc navîn dido. Îro waneya me li ser pergala desthilatdariyê ye. Xwe wexta ku em bêjin em qala desthilatdariyê dikin ya jî pergala desthilatdariyê dikin ji xwe her tim û dayîm ev tiştê ku di serê me de dikeve serê me de ew kesên desthilatdar ka çawa xwe giyandin vê asla ku ew qas civaka hanê xapandine. Tiştê ku dikin bi kîja rengiyê ev kesên desthilatdar çawa dest pê kirin li dîrokê de em bêjin cihekî çawa digirin û bi kîja rengî em bêjin ev civak xapandiye. Li vê derê berî her tiştî em ê qala civaka xwezayî bikin. Ev civaka xwezayî di wê dema hanê de reng rêw rêbazê jiyanê çawa bû. Çawa mirov digihê ji wê asla ku ew qas xerabî di nava wê civaka hanê de çê dibe. Di dema berê de di civaka xwezayî de di kombûna em bêjin kilanan de ew civaka ku jin em bêjin bi rêve dibir ew jindayîk di wê dema hanê de her tim û dayîm azadî wek hevî rengekî xweş ji jiyanê hebû parvekirin di nava em bêjin wê kilana hanê de hebû her kes bi karê xwe radibû em bêjin ji bo xwedîkirina zaroka ji bo em bêjin nêçîrê herêk ciyê xwe digir ji bo parastinê ji bo em bêjin xwarinê ji bo ev qas rengê perwerdê ev qas tiştî hanê di hundirê wê civaka hanê de her yek civan kesê hanê cihekî xwe di nava wê civaka hanê de digirt. Li vê derê bi demê re piştî ku em bêjin ew qas demek baş derbas dibe û bi em bêjin avabûna somer li vê derê ew zilam yan jî mêrên xapînok yan jî ew kesên ku her tim û dayîm diçûn nêçîr dikirin êdî rengekî din ji jiyanê dipejirînin. Bi kîja rengî ew kesên ku diçû her tim û dayîm nêçîrî dikir. Rêw rêbazê gopî nêçîra xwetanî çawa em bêjin bixapandin, çawa em bêjin dû diketin, çawa em bêjin her tim û dayîm ew xwîna golpêşayîna de hat rijandin. Ev qas tiştê ku di hundirê wê civaka hanê de yan jî di wê em bêjin qonaxa hanê de çêdibû bi van kesê hanên re êdî wek hişmendiyekî neh di serê wîna de ava dike. Rengekî neh ji tevkîrê di hundirê serê van kesê hanê de ava dike. Li vê derê jî ew kesê hanê dema ku xwe digînin hev ji xwe bi rengê wek xapandina ji bo wê civaka hanê bixapînin xortan li derdora xwe kom dike. Bi wî şiklê hanê yan jî bi vî rengî hanê êdî wek şiklekî neh ji jiyanê jiyana baviksalarî didin pejirandin wek rengê avakirina desthilatdariyê. Ji xwe li vê derê ew kesên şaman, ew kesên bi emir mezin, ew kesên em bêjin wek rahib xwe dibînin. Li vê derê xortan li derdora xwe kom dikin. Jinê çi tiştê ku em bêjin girêdayê wê bû, ji fikrê wê, ji em bêjin çi tiştê ku dida afirandin, çi tiştê ku girêdayê wê bû, aîdî wê bû, êdî ji jinê distîne, li vê derê wek şikenandina yekem ji jinê re di dîrokê de çê dibe. Li vê derê ev kesê hanê dema ku xwe digînin hev, ji xwe di hundirê civakê de her tim û dayîm wek parvekirinekê hebû, em bêjin wek heviyek hebû, ew tiştên xwarina ku heyî ji bo wê civaka hanê êdî destê xwe datînin ser û li vê derê ji bo ku ew civaka hanê her tim û dayîm mihtacî wabe, her tim û dayîm ji bo xwarina xwe ji bo govan kesê hanê biparêzin ev şert û mercê hanê li wa danî xwarina we ji cem e, parastina we ji cem e, lê hûn wek kole gerek li cem e kar bikin. Li vê derê tiştekî din jî em bêjin derdikeve. Ew kesên qurnaz, ew mêrên qurnaz rengekî heya astekî ew derdora xwe yan jî ew xwezaya xwe fêm kiribû ji vê yekê jî bi van tiştê hanê kesên derdo jî dixapandin. Wek rengê em bêjin çawa kesek mesela di dema me ana de li ewrad nare dêva mesela wê îşev baran were ya jî sibeyê baran were bi fêmkirina van tiştê hanê xwegihan dibû asla xwe da. Bi van tiştê hanê jî kesê derdora xwe em bêjin xwe dabû qebûl kirin hem jî rengekî tirsê xistibû dilê van kesê hanê. Kesê ku hemberî wa jî ji xwe rabe ev kesê hanê ji xwe leşkerin dibin destê wîna de henê van kesê hanê
tine dike ji ber vê ew koleya hanê bi diriya em bêjin xapandinê de û biriya em bêjin leşkerî van kesê hanê dike kole. Ji xwe em bêjin di hundirê em bêjin vê sîstema hanê de êdî wek zîgorat tê avakirin ji xwe zîgorat bi vî şiklê hanê li vê derê ew gelê guheyî ew kesên gokar dikin her tim û dayîm ji xwe li vê derê li binîne kesên lijor ê got xwe dibînin xweda yan jî wek têkiliya te bi xweda re gerek diriya em bêjin van kesê hanê de ew kesên rahibin yan jî em bêjin şamanên û di nêvî de ew kesên leşker ew leşkerê hanê got parastina em bêjin va kesên rahib dikin. Ji xwe ev dibe bingeha çi bingeha avabûna desthilatdariyê û bingeha avabûna çi dewleta guheyî ji ber got her tim û dayîm di dewletê de em van tiştê hanê dibînin her tim û dayîm gel li binîye ji xwe em bêjin li vê derê çi ye dewlet her tim û dayîm li jor ev kesê mesûlin ev kesê em bêjin reîsê çi kesê got em bêjin gel dikar xwe bigînin wa nava wa de çi heye leşker li vê derê çawa çê dibin ev rengê hanê ê got dewlet tim û dayîm ji xwe dibîne çima ji ber got her tim û dayîm em bêjin ji xwe di cihê sinc de pîvanên civakî û exlaqî ev qas tiştê hanê li hemberî wê na zagona datîne ev zagonê hanê jî ji bo çi ne ev zagon ji bo parastina dewletê yê ji kî ji gel ew gelê got dawa çi dike dawa azadiyê dike naxwaze bibe kole ji ber vê yekê ev kesê hanê wexta got em bêjin çi dewleta guheyî li ser tebaqiyetê tê ava kirin her tim û dayîm kesên hene ew kesên mesûlin ji xwe tim û dayîm li jor kes ji gel yan ji millet nikar xwe bigînin wana di nêvî de kesên em bêjin leşker hene parastina dewletê dikin parastina em bêjin ev kesên desthilatdar dikin û her tim û dayîm diriya em bêjin zagonên xwe de diriya em bêjin leşkerê xwe de dixwazin ew gelê hanê her tim û dayîm wek kola di hundirê wa bajarê hanê de yan ji wan dewletê hanê de kar bikin li gorî wê na jî dawa tiştekî nekin ji mafê xwe ji xwe heger kesên em bêjin gelin din yan jî miletin din heger bi zimanin din bî yan jî çandekî wanî din hebe êdî ev kesê hanê ji xwe di hundirê wan dewletê hanê de nayên qebûl kirin ji bo çi ji bo neyê xuyanî kirin va ev kesê hanê dîrokekî wa heye yan jî heqekî wa di wê erda hanê de heye ji ber vê yekê her tim û dayîm zagonê got tê nivîsandin ji bo parastina dewletê yê ji bo wilo jî wexta got em dibînin di wek rengekî em bêjin di nava civaka xwezayî de yan jî heya asekê heya demekê nedûr û belkî di hin gundan de jî heta ana ev tiştê hanê hebe yan jî di nava civaka me de jî ji xwe ev tiştê hanê heya ana bi vî şiklî heye li hemberî dewletê her tim û dayîm civakekî xwezayî nexwazin di nava gunda de hebû ew rengê jiyana civaka xwezayî kesên rûspî di hundirê wa gundê hanê de hene çi pirsgirêkê got di nava kesan de çê dibe bi rengekî aştiyane ji xwe van pirsgirêka hanê çareser dikin bi kîja rengî wexta got em bêjin di kes di hundirê di cihekê de radibin hev wexta got dewletê van kesê hanê her du jî digire dixe zindanê diriya em bêjin leşkerê xwe asayişa xwe wana derbasî em bêjin hepsê dikin zindanê dikin wana işkence dikin hukmekî jî didin wana saleke di doyî sêyî mesela ev kesê hanê wê derkeve lê ew pirsgirêka hanê neha çareserkirin ji ber got ev kesê hanê heger kesekî hemberî xwe kuştibe 10 sala jî 15 sala jî di hundirê zindanê bimîne wexta got derkeve hem ev kesê got hemberî wî na yan jî kesekî wa hatî kuştin carekê din di nivî kesê hanê dikujîn yani li vê derê ev pirsgirêka hanê neha çareserkirin lê di nav em bêjin ew kesê got li gorî civaka xwezayî dimeşin yan jî em bêjin li gor çanda xwe sincê xwe xwezayî dimeşin rûspiyên civakê dikevin di nava wan eşîran de yan jî wan malbatê hanê ew pirsgirêka hanê çareser dikin diriya em bêjin çareserkirina wan pirsgirêka hanê êdî tiştîk di dilê va kesê hanê de namîne yanî ew kesê hanê carekî din bi rengekî xwezayî di nav hev de jiyan dikin
ئەو قاس ساڵێک و ئەم بێژن زندانان بقەدیرن تنەیە ئەو قاس ئەم بێژن کوشتنا بوو وێ زێدە ببێ ئەو دناوا وێ جوواکە هەنێ جارێکرد نەما دەردەکەوێ یعنی ڕێ و ڕێبازی چارەسەرکردنا پرسگirêkan di navbera dewletê û em bêjin rengê xwezayî yan jî civaka xwezayî ji xwe bi vî rengiyê û her wekî din jî gelek em bêjin pirsgirêkên û derdikevin çareseriya wana gelekî di nav civaka xwezayî û em bêjin dewletê de tê guhertin. Li vê derê ji xwe xwe got em qala em bêjî kesên destseladar dikin. Avabûna pergala em bêjin mêrê xapînok ji xwe hêdî hêdî bi demêre me got di hundirê Someran de tê ava kirin, zîgorat çê dibe û şiklê dewletê ana jî li gorî em bêjin eynî şiklê zîgorat ji xwe dimeşe. Di dema me yî niha de ji xwe em bêjin çi dewletê got heyî ev şiklê hanê ji xwe girtî wek bingeh. Wek bingehê em bêjin avabûna dewletan li gorî wêna jî her timû dayîm dimeşin. Timû dayîm xwe dûrî çi dixin dûrî ew civaka xwezayî. Ne tenê wilo jî ew rengê meselen em çawa bêjin xuyanîkirina mirovên berê wek kesên hov didin diyarkirin wek kesên em bêjin nezan didin xuyanîkirin çima ji ber got ew kesê hanê li dîrokê venegerin yanî mirovê em bêjin dema ana de jiyan dike dixwazin rê û rêbazê jiyana kesê em bêjin di civaka xwezayî de ya di nava kilana de fêm bike. Wexta got vedigere her timû dayîm ev kesên destseladar di nava dîroka xwe de datînin ew kesê got dê demahanê de jiyan dikirin kesên hov bûn em bêjin kesên wek lawiran jiyan dikirin ev kesê hanê her timû dayîm kuştin dikirin ev qas tiştê hanê ji xwe tiştên şaşin ew qas kesê got dê demahanê de jiyan dikirin kesên em bêjin azadî demokrasî li cem wana hebû wekhevî li cem wana hebû xwezaya derdora xwe em bêjin zindî didîtin bi xwezayê re em bêjin jiyan dikirin ev kesê hanê got wê dema hanê li gorî got ew dibêjin got tev bigeriyana wê tu nebibana mirovên li dema me ana jî ji xwe wê tu neban lê ew bi fikra xwe û ew qas em bêjin şarestaniya got ava kirin ev qas pêşketina got dema me ana de çêbûyê ji xwe giştik diriya wan kesê hanê de bû ew kesê got ew dibêjin kesên hovin na ew kesê hanê rengekî jiyana xwezayî dimeşandin rengekî em bêjin jiyanê dimeşandin got ji jiyana me ana em bêjin bi gelekî xweştir ew jiyana got dibin siya jin dayîkê de bû azadî wekhevî di nava wêna de hebû. Vê dewaneya mevdawî dibe em pirsê xwe nirxandinê jî çareser bikin. Pirsên nirxandinê pergala destseladar çawa ava dibe encamên ku te jê girtine bi hevalên xwe re parve bike xwe ev di nava refê de şagirtê me bi hevdûre parve bikin ka digihên kîja encamê. Ti pirsê we jî hebin hundirê internetê de hûn karin ji ber binivîsînin bimînin xêr û xweşiyê.